Ji bo ragihandin û raya giştî. Weke tê zanîn vîrosa koronayê gelek cihên cîhanê mixabin bi lezgînî belav dibe û her roj dibe sedema ku bi sadan mirov jiyana xwe ji dest bidin. Di van rojên ku mirovahî qeyraneke jiyan dike de her ku diçe piştgirî û alîkariya mirovî didin, hevdû bêguman pir bi nirx û xwedîwate ye. Her ku mijara gotinê alîkariya navxweyî ya gelê Kurd yê dibin dorpêça qirkirina çandî û fîzîkî de be, ev piştgirî zêdetir bi nirx û cihê şanaziyê ye. Bi vê ferazatê em weke Meclisa Gela Demokratîk gelê wargeha penaberan ya Maxmûrê alîkariya kelûpelên tibbî yên hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê kêm bêje bi nirx û cihê keyfxweşiyê dibînin. Lê ji ber ku Rêveberiya Başûrê Kurdistanê milekê de ji parçeyek din ya Kurdistanê re alîkariyê dike û di milê din de ji ambargoyekî dijwar di ser wargeha me ya tenê nîv demjimêrê dûrê Hewlêr re nakokî û cihê fikarê ye. Ger ku hikûmeta Başûr naxwaze ev helwesta wan di raya giştî ya gelê Kurd de weke siyaseta dûrî were nirxandin, pêwîst e li hemberî civaka gelê Kurd û tevayê mirovahiyê serî de Partiya Demokrata Kurdistan pedeke û hikûmeta Başûrê Kurdistanê dilsoziya mirovahî û netewî li hember wargeha me pêk bînin. Sazî û dezgehên ragihandinê yên pedekê bê navber servê alîkariyê bi bacên gelê me yê Başûr hatiye komkirin, weşan dikin û bi pereyên gelê me yê xîzan propagandaya rayedarên hikûmeta Başûr dikin. Dixwazin rûyê reş yê siyaseta Rêveberiya Başûrê Kurdistanê li hemberî raya giştî ya Kurd derxin paqijiyê. Em bank Rêveberiya Başûrê Kurdistanê dikin ger mirovahî û netewehiya xwe ya dilsoz bin bila dorpêç û ambargo danîna ser wargeha me demil dest bi dawî bikin. Weke tevayê raya giştî dizane ev 271 rojin bi pêşengiya pedekê û hikûmeta Başûrê Kurdistanê dorpêç û ambargo danîne ser wargeha me. Di van rojên ambargoyê de ji ber ku pedeke rê neda ku gelek jin biçin nexweşxanê zarokên xwe ji dest dan. Asayişa pedekê porê dayîkên me girtin û li ser cadeyan de xirikandin. Nehêlan cenazeyên me ji derbas bibin. Nehiştin zarokên me bi aramî dibistanên xwe bixwînin. û bûn sedem ku bi sadan ji gelê me yê xêzan ji kar werin derxistin. Di rex zor û zehmetiyên penaberiyê de penaberiya vê ambargo û dorpêça pedekê şert û mercên jiyanê ser me girantir kirin û niha jî dibin dorpêç û ambargoyê de ne. Ji ber vîrosa korona bi hezaran şeniyên wargeha me bi xeteriya man û nemanê de ne. Weke gelê wargeha penaber ya Maxmûrê me her dem piştgirî daye çar parçeyên Kurdistanê. Serî de gelê me yê Başûrê Kurdistanê yê dilsoz û piştgiriya me baş dizane. Dema gelê me yê Başûrê Kurdistanê zor û zehmetî jiyan dikirin, me serî de li botan û Zagrosê deriyê malên xwe û deriyê dilê xwe ji gelê xwe yê Başûr re vekir. Li Kurdistanê li hemberî dijminê gelê Kurd di nav refên pêşmergeyan de jî me cihê xwe girt û herî dawî ji 2014 de ji bo Başûrê Kurdistanê nekeve destê çeteyên Daişê keç û xurtên Maxmûrê bedena xwe kirin sîper û canê xwe yê şîrîn di rêka parastina Başûrê Kurdistanê de feda kirin. Çawa ku ev piştgiriya me di dîroka Kurd û Kurdistan û mirovahiyê de cihê serbilindî û serfiraziyê be ambargo dorpêça pedekê daye ser wargeha me jî wê heman dîrokê de bibe cihê rûreşî û şermezeriyek pir mezin. Em bangewaziya xwe dubare dikin. Ger ku Rêveberiya hikûmeta Başûrê Kurdistanê alîkarîdayîna gelê Kurd rast û dilsoz be bila demil dest ambargo û dorpêça ser wargeha me bi dawî bike. Dibin metirsiya vîrosa koronayê de qeyrana aborî û mirovahiyê de ambargoya pedekê ya ser me li ser navê kurdînî û mirovahiyê beriya her tiştî şermek û rûreşiyek mezin e.
Ambargo dorpêça pedekê ya serwargeha me heman demê de sedema terikandina wargeha Maxmûrê ji bo komkujiyê ye. Bila serî de gelê Kurd û tevahî mirovahî bizanin ku dibin dorpêç û ambargoya nêzî 10 mehin ku bi pêşengiya pedeka hikûmeta Başûr daye ser wargeha me tu derfetên me yên ji bo tenduristî û aboriyê nînin. Li hember vîrusa koronayê ku bûye karasetek kurewî tu amûr teknîk an ji bînasaziya me ya tibbî nîne. Ger ku hemwalatiyên me hemwalatiyekî me bi vîrusa koronayê nexweş bikeve wê ev di wargehê de bi lez belav bibe em ê nikarin pêşî lê bigirîn û wê bibe sedema karasetekî mirovahî. Wê berpirsiyartiya vê komkujiyê ji li ser pedekê hikûmeta Başûrê Kurdistanê û neteweyên Yekbûyî be. Em bank serî de rayadarên Raya Geştî Kurd taybet gelê me yê Başûrê Kurdistanê mirovahiyê û rayadarên neteweyên Yekbûyî dikin. Bila hemberî vê siyaseta pedekê ya dervey mirovahiyê û dervey kurdîniyê hişyar bin. Bêdeng nemînin bila deng bidin qîrîna me. Bangawaziya me ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji ew e ku bila demil dest dawî bi vê rûreşiya netewî bînin. Lêborîna xwe ji gelê Kurd bixwazin û bila ambargoya ser wargeha me rojek beriya rojekê rakin